Temaşevanên hêja ji Rojava TV û ji bernameya taybet careke din em li pêşberî we ne dem baş. Di mijara vê xeleka me de nêzîkatiyên di orta dewleta Tirk a dagîrker û hikûmeta Şamê de. Dewleta dagîrker dixwaze di pêvajoya va danûstendina de dagirkeriya xwe li ser axa Sûriyê rewa bike. Ji xwe ev tiştane hemî di bin sîwana Rûsyayê pê tê. Li aliyekî din rojnameya Tirk Press, Tirk Post, dibêje Îranê ji van hevdîtina nerazî ye û dixwaze rejîma Şamê van daxwazên dewleta Tirk heya dawî nepijirîne. Ji bo ku em vê mijarê bêtir berfireh şîrove bikin niha mêvanê me li stodyo Sekreterê Giştî yê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Birêz Mihemed Mûsa amade ye. Em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Mamosta hûn bi xêr hatin. Hûn jî bi xêr bin. Mamosta ji xwe Kurd hemî dizanin û siyasetmedarê Kurd ji xwe di di rojevê de ne. Hemî siyasetê dewleta Tirk li dijî Kurda tê avakirin. Vê carê Erdogan ji van nêzîkatiyê xwe yê bi Şamê re dixwaze çi pîlana li dijî Kurda pêk tîne, pêk bîne. Vê carê çi pîlanê Tirka hene? Di qenaetê min de yanî ev pirsa hene teban di demek wilo taybet tê û di demekê de her kesek vê pirsê dike siyasetmedar û li xeyrê siyasetmedara. Û her kesê mutabi û muraqib dibîne in wed'ekî nuh, rewşek nuh tê xuliqandin di herêmê de û tehdîden di nav Tirka de wek rejîm û di nav rejîmê Şamê de mesela normalkirina eleqata û têkiliya di navêna Şam û Enqerê de Erdogan çi dixwaze, berî wî li kî ye, çima ev kir? Lano em tev dizanin wextê em vegerin deh 12 sala paş de em ê bibînin û dewleta Tirk a bêtir destêwerdan kir di rewşa Sûrî de û derbas bû û mesela dagirkiriyê li ser gelek merahela, merhela ewil, merhela sala 18 û sala 19 û yanî ser du merhele sê merhele hatin kirin. Efrîn bû, ew herêmê di bû, Ezaz bû, Bab bû, Cerablis bû, piştî wê Serêkaniyê û Tel Ebyed bû. Yanî ew wed'ê hanê Erdogan daîmen dixwestin û mesela Sûrî destê xwe bid ser û di bin navê no alîkarî û de'm û sanida muaredeyê pêşî ye ew meclisa Meclisil Wetenî Sûrî tesîs bû li Qeterê ew birin û piştî wê îtîlaf çêkirin, koalîsyona Sûrî çêkirin. Teban de'mek dewlî jî ji vê mesela hanê hebû. Si Tirk serê rimê bû, destê xwe danî ser wê muaredeyê. Lê ew muarede tehdîd in, yanî muareda ki bêtir hêzê îslamî bû, hêzên tundrew bûn, Ixwan Mislimîn bûn, yanî wan xwest in wed'ê Sûrî bi tevayî wek têxin destê xwe. Em zanin Erdogan yek ji wan qewê herî serîkî yê di îslamê siyasî de di cîhanê de bi tevayî. Yanî ew jî wek dibê de'm û alîkarî û musaeda û îstihwada wê xelkê û û xwest ber xwe bîn û di hemêza xwe xe. Di rewşa Sûrî de jî ev mesela hanê nîzamê Tirkî û rejîmê Tirkî ev îtîcah meşand. Em zanin yanî tiştê di Sûrî çêbû 2011 15 Adarê wed'ek hat xulqandin lê ew wed'ê hanê nêzîkî şeş meha îslamê tundiraw destê xwe danî ser û bi alîkariya Tirka Wed'ekî nuh hat xulqandin. Ewa navê şewreş û ji bo azadiyê û ji bo kerametê hêdî hêdî ichat bû, beravêtî bû û bi tarî îslamê siyasî ew seytere kir û bi alîkariya van qewêhan û li pêşiya gişa Erdogan. Yanî xelkê fêm kir hêzê herêmî, hêzê dewlî ino rewşek nuh di herêmê tê xulqandin ewa navê kirin buhara erebî û ila axirî di Sûriya de wed'ek tê xulqandin qabil ji guhertinê re Her quwetekê, her dewletekê, her hêzekî xwest derbas bi nav hêzê yanî sîraat Sûrî de sê mehwer stendin. Sîraat xwecî navêna qowê hene opozîsyon, rejîm, taban li aliyê me Bakur Rojhilatê Sûrî Rojavayê Kurdistan hêzê Kurdî ew jî wed'ekî baş qestend leno rengê me mumarisa mafê xwe kir em derbas bin hundirê van guhertina muxtelif bû ji ê muaredê jî û têkiliyê me jî yanî em Me nexwir xwe nekir terefek ge em rabin muqtedî muwacihatê museleh û rahjidira tivingê ille berevanîkê em li ber xwe dibikin li ber erda xwe, welatê xwe, miletê xwe, mukewînatê xwe. Lê tabi'ê dewlî li ser bû Amerîka û koalîsyona xwe derbas bû, Rûs derbas bû, ser mistewa mehellî herêmî Îran derbas bû, Tirkiye derbas bû. Tirkiye Îslamê Sunne kamil xistin bin destê xwe. Îran wek extebûtekî li ser erdê meşiya û bi talî îstîtan çêbûn û mesela teşeyê û xurtî çêbû, nîzam xwe spart Îranê, sîraê bu'dekî taifî mezhebî stend, di halak bi vî rengê hanê wed'ek hat xuliqandin yanî dewra tirka di qenaeta me de dewra herî selbî bû. Lê fobya tirkî û mesela kurd û sinhada kurdî. Sûrî û Bakur Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistan û rabûna Kurdayê ser piya, Tirkiye xwest vê mesela hinê bişkîn û bimirîn bi hemû renga. Meşiya di wî îtîcahê de nehma di hidûdê Sûrî tenê nesekinî, lan em tim dizanin Tirkiye meşrûê Sinnî Îslamî wê tebenî dike û muqabilî wê Îran meşrûekî Şîî ye. Lê ji bo em gelekî dirêj nekin vê emeliyê hanê yani em hinekî îxtîsar bikin, du meşrûê ne wek hev du beramberî hev sekinîn. Bi bidê xwe yê dewlî jî heta sekinîn di vê emeliyê han de. Tirkiye dest pê kir derbas bû erdê Sûrî. Mesela dagir kiriye û nizanim çi wek min got merhela ewil û duda û siya lê ana wedek îro çêdibe. Tehwilatek di hundirê Tirkiya çêdibe. Ezma daxilî muana Tirkî. Ew siyasetê kevnêk Erdogan û Hizbul Edalet meşandin îro wedekî nuh tê xiriqandin yanî jê nehat qebûlkirin. Tirkiye derbas bû Lîbya, Tirkiye tedexul şûnê Misrê dikir, Tirkiye di Efrîka di baş şixulî, Tirkiye heta di Xezze û Filistînê dişixulî, Tirkiye di Sûriye de ehemiyetek bêtir mezin dayê, meselê Tirka û Yonanê kevn û ê Qubrisê û ê Azerbaycanê û ew Cumhuriyetê Îslamî yanî Tirkiye dewrek dewrek gelekî xerab di hundirê herêmê de û heta ev çekdarê îro bi navê Cêş el Wetenî û ew muarada Sûrî û Cêş el Hur ewana jî ji xwe re îstixdam kirin di gelek şera de. Îro piştî vê hejandina mezin, piştî wez'ê Sûrî xerab bû, piştî tedmîr çêbû, piştî her yek ji alîkî di xerabûne kir, netîca wê erd û îqtîsad û welat û beşer û sedê hezara dehaya û qurbanî û penaberî û 6-7 milyon ê ê wek dibê muwatin li cû 3 milyon nîv li Tirkiye û Lubnanê û li Urdun û ji xeynî ê Tirkiye û li zûha daxilî ew jî ew jî 6-7 milyon ê di konika de ne di hundir de ne yanî welatek kamil hat tedmîrkirin. Di qenaeta me de Tirkiye mesûliya herî mezin di vî îtîcahê de hiltîne lano ew muarede opozîsyon tebenî kir û bi tarî ew şerê hanê bi dehê sala berdewam bûn. Tirkiye îro dixwaze vegere, wê çiro vegere? Lano piştî întixabatê tariyê, yanî Erdogan em ti dizanin şîarê wî digot sifir meşakil, lano Erdogan welatê xwe xist ezakê. Ezma iqtisadî çêbû, buhaya gelek mezin çêbû, dextek daxilî çêbû, 3 milyon nîv laciyê Sûrî di hundir de wek qumbelak mewqût bû, nema zanîbû çiro bifecire. Ev ev teserufat û silûkiyê ticayê Sûrî û mesela dagirkeriyê û lêxistin û qupa topê Erdogan li ser serê Sûriya û ew Îslamê muteterif û qaîde û eva navê îro Tehrîr Şam û Cebhet Nisra û beqayê Daiş û Erdogan çiqo hemêz kir nikarîbû di xîlarê wan tiştek biheqanda. Erdogan fêm kir divê paş divegere. Divê siyasetek nû bimeşîne di mentiqê de. Divê Tirkiye ji izla wê derxe. Nabe mezûl ji Yonan û ji Ermênya û ji Qubrisê û heta tehelfa dewlî jî yani mewqifê selbî bû rast e mewqifekî cezrî û ew di ticehê Erdogan nestand û bi vi qetîa dewletek muhim e bi nisbet wan di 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 quwetek eskerî di mentiqê de û helîfê Amerîka û koalîsyona wê yê ne bi rehetî ji wê texeliyê jê bikin sîraek heta li ser Tirkiye dest pê kir. Lê Erdogan xwest teraceyê bike, xwest paş de vegere bi di bin şiarê sifir meşakil. Îro Erdogan dixwaze teswiyata Lîbya bike bi Misirê re şeklê şeşkarê musalehê kir. Bi nisbet Exwan Mislimîn hinekî xwe paş de vekişand. Xasen Exwan Mislimînê Misirê em tev dizanin tehewilat çilo çêbûn di hundirê Misirê de, di hinek menatiqê de û herêmê de de. Yanî Erdogan dixwaze bêje ino siyasetek nû ez ê bimeşînim. Lê ev siyaseta nû wê bi çi rengî meşe? Mesela tatbi'a elaqata pirs ev. Mesela tatbi'a elaqata bi Sûrî re yani beriya niha Rûs gelek muhawelat dikirin tiştek ana dibe û berê jê hatî kirin li ser hinek merahil bi serperiştiya Rûsayê. Lan em zanin me got sira bedekî wê dewlê heye Rûsa helefayê Rûsa heye Sîn alîkar bi nisbet Rûsa Îran alîkar bi nisbet Rûsa hinek tenzîmê dinê hene. û bi talî tehalfa dewlî û Amerîkî NATO yanî mewcûd di mentiqê de û Amerîka îdara wê emeliya han dike. Rûsa xwest destê Amerîka di mentiqê de ba bide. Xasan piştî herba Ukrayna em zanin çilo çêbû di nav Rûsa û û û wek dibê Amerîka û helefayê wê re. Xwest destê Amerîkana ba bide di xîlalê hinek meşarî'ê gi tecawiza wan qerarat û qewanînê dewlî bike 22 54 yanî muqedîmatê wê hene, usûlê wê hene. Pêwîstiyek ji nîzam tê xwestin hene muqedîmatê wê hene mesela li cû ê heye mesela penaberiya çêbûyî hundir ji derve mesela girtiya heye mefqûdîna heye mesela guhertina nîzam heye heta çi derecê ev nîzam wê istimrar bike bi vî rengê hanê. Çi muqedîmatê wê wê musalihên wan biryaran e? Taban tecawuza gişî dikir wisa divê feqet werin. Mesela kurmancî heyî divê dîwar ket toz jêr hat. Were Erdogan tu nîzamê Şamê bigên hev û bi tarî musalaha xwe bikin û em ê lacîna vegerînin, ev lacîn wê çilo vegerin, bi çi rengî vegerin, sê milyon nînin, bi hacetê cî ne, warin, bi hacetê ewlehiyê ne, emn û emanê wan û nîzamekê em zanin heta kî derê teamul bi miletê xwe, welatê xwe kir, wê çi bixwin, wê çi vexwin, mustelzemat pir in, ka medaris, ka telîm, ka îlâ axirî yanî. Dixwazin yanî bi vê terîqa henê Rûs wek dibê wan bigihînin hevdu lê di baweriya me de awamilê muarqil gelekî pir in. Yanî muarada daket şeraqa elema tirka daxist ji ser bînayeta û pêlê kirinê û şewitandin ku em qebûl nakin. Ew muarada nefsa Erdogan ew himêz kir û nefsa Erdogan wek dibê de'm û alîkarî jêr kir. Ew hêzê ge Erdogan ew bi çek kirin, bi sîlah kirin, bi nan kirin, berra ser serê Kurda dan, berra ser serê Wek divê miletê Sûrî bi tevayî Bakur Rojhilatê Sûrî dan û bi tenê yanî xwestin wan istixdam bikin ne hema Sûrî tenê dê heta ji derva Sûrî jî. Binê ji derve. Nefsa wê opozîsyonê di wecê wan sekinî ku em qebûl nakin. Yani wed'a heye îro di qenaeta me de awamilê muarqel tê pir in. Erdogan bi nisbet vê muaredê wê çi bike? Bi nisbet ev quwa şebî îro li ser erdê sê milyon nîv teqrîben Erdogan wê çiro karibû wê razî bike, Cebhet Nesra mewcûd e, rast e têkilî û eleqa di orta wan û Erdogan de heye û bi tarî heta dereceyekê alîkarî û musaedê jî pêr kirin û ew jî alîkar bûn bi Erdogan û nîzamî wî re. Lê Cebhet Nesra heta kî de wê qebûl bike vê eleqat û têkiliyê ê ewlehiyê navbêna wan û nîzam de ev jî yek ji awamila ye, Munezemat El Qaîde ye. Ji xeynî vê jî yanî tu were amilê dewlî, Amerîka wê çi bêje? Amerîka dibê tetbîa bi nîzam re em pê nerazî ne. Û çi tiştê xaricî biryara 2254 em bi wê jî nerazî ne. Û Amerîka amilekî muhim e yanî wextê bê em nerazî ne wê nehile bi rehetî jî ew jî her serî. Carê berê du quwet Rûs û mesela stana û ew çarqoliya wê lê vê carê qenaeta me di qaîda wê firetir e. Ew jî esbab musebbat hê merûf in. Vê carê Îran di nav de yê bî delîl Şeya Sudanî ana dewrekê dilîze. Şeya Sudanî em tim dizanin îmtîdada wî emqî wî îqlîmî bikî. Îranî. Şeya Sudanî bê Îranê nikar hilv û tevgerekê bike. Rast e Îran dixwaze wilo bêdengîkê derbas bike lê Îran di nav de yê, Rûs di nav de yê. Tirk ji xwe yek ji eqtabê wê ne. Nîzam heta hedekî vê carê mirûnetek dayî. Di vir dixwe sualê ji te bikim. Rojnama Tirk Post dibêjî Îran ji van danûstendina nerazî. Ev çîrokê îlam yanî ez ne gelekî Ewropê be. Îran nerazî bi Şeya Sudan nikar derbas be. Yani ev heqîqat e. Îran razî ye. Lê Îran ne yanî bi mana wilo eşkere û cehara û di ronkayê de û diherike çênabe. Nîzam jî bê Îranê nikar tişkî bike. Û Rûs jî ekîd bi tîfaq û tewafûq bi rêkeftinek bi Îranê re welew sirrî be ew jî dixwaze tişkî biheqîne. Ema Şeya Sudanî bi zat em zanin îmtîdada wî emqê wî çi ye û em tev di mutele'in li ser wê bixwazin. Lê mesalihê Iraqê jî hene vera em vê jî ji bîr nekin. Yarî ew çarqolî û duqolî û soqoliyek kevin ji qîbel dagirkerê Kurdistanê ne dibêm kevin dehê sala ez paş de vedigerim. Ew hîn heye. Daîmen ew daîmen wê hebe li mustinhada qewmî Kurdî Di herêmê Kurdî û sahetên Kurdistanî de çi wextê çêdibin, evane xîlafatê xwe gişî datînin alîkî û li ser serê Kurda îtîfaq û tewafqê dikin. Şeya Sudanî dexta Tirka li ser wan. Tirk dextê li Sûrî dike, li Iraqê dike, li herêmên tevayî dike û meselê avê gelekî muhim e. Di merhela ana de ne kêmî petrolê ye, yanî ezmak avê di hundirê Iraqê dest pê kir û bi tenî berpirsyariya ewil û tarî a Tirka ye. Em zanin Çemê Dicle û Furatê ji Tirkiye tê. Ev heqîqat e, coğrafya Tirkiye. Yani Şeya Sudanê dixwaze ji Erdogan re bêje, ew ziyaretê talî çêbûn, ê wefdê Tirkî hat û ê Iraqî çûn, dixwaze ji wan re bêje ya xê avê bidin me û ez ê alîkar bim we re bi gelek tişta. Yani ev heqîqat e, waqi'ek e. Ji ber vê yekê jî yani Erdogan wek Çilo yani dixwaze îbtîzaz bike ev hikûmetê ê derdora wî û her yekî ji wan qanî bikin û xeter li ser me we tev dayê û dagirkirê Kurdistanê daîmen nemigostin hada qewmiyê Kurdî Kurd rabin ser piya. Di kîjan sahê û qadê de ji qadê Kurdistanî tu dibînin vana xîlafatê xwe nemigo Erdogan meşrûê wî Sunnî ye û Îran meşrûê wan Şîî ye û emrê sedê sala ye. Di 1514 de di navbêna dewleta Sefewî Osmanî de ew şer sekinî. Sekinî nê ne mana wê bi dawî bû. Lê hîn jî mustemir bû, her yek bi rengekî ji renga dişixulî. Nefsa wî şerî ana xwe nû dike û bi terî îtîfaq û tewafuqat çêdibin. Yanî cara yekê li wir Kurdistan perçe bû, li vê derê wê hereka kurdî îxmat bikin, wê tune bikin û bi deha îtîfaqa û tewafuqatê vî rengê yanî daw û dozê xwe dixwazin li ser serê me safî bikin. Em nabêjin em bi tenê ne di vê emeliya han de, wê tade ekîd di Sûriya tev da bê bi hemû mukewînatê wan, lê hedefê ewil bi nisbet Erdogan, bi nisbet Îran, bi nisbet nîzam û a cihê Esedê ye. Ew ê ku xwe di paş kevirê Kurdistanê, di başûrê Kurdistanê vedişartin, ji zulm û zordestiyê, diktatoriyeta xwe û istibdada xwe, nefsa wana ana bo amilekî selbî û amilekî xirab û dibin şirîkê kuştin û vemirandina wê hala istinhadê ku Kurd rabûn ser nigê xwe di hundirê derfetek wek îro ev emrê deh 12 sal welatê me û miletê me û herêma me têr derbas dibe dixwazin destê xwe bidin wek dibê ser devê Kurda û dengê wan bimirîn. Te tiştek anî bîra mamoste yanî tu dixwazî bêjî di orta Îran û dewleta Tirkiyê di îtîfaqiya Qesr Şêrîn hîn berdewam e. Îtîfaqa dê kevn û nuh tev di berdewam in. Kurd di kî de serê xwe rakin divê îtîfaq bikin û lêxin. Temam. Niha di 2006an de balafirên Îsraîl, teyareyên Îsraîl ji axa Tirkiyê rabû û li Helebiya û Zelebiya xist gundên li Dêra Zorê. Nas dikim. Bi hiceta û Sûrî sîlahên newewî gur çêdike. Di 2011 de dewleta Tirk berî her kesî li pişta hikûmeta Şamê de yanî wan re xiyanet kir. Îro vedigere bi rejîmê re dixwaze bişixile. Vegera wî jî di bin sîwana tirsa ji Kurdayê. Gelo Beşar Esed dikare heya dawî yanî Kurda paşguh bike ji bona berjewendiya Tirkî li ser axa Sûriyê meşîne? Ez mesela paşguh yanî karin siyasetê xwe meşînin ser serê Kurda û karin paşguh jî bikin di zemanekî muheded de. Lê îla la nîhaye paşguh bikin qediya miletekî di hundirê welatekî de eleqel nisba wî ji 15 heta bîsta di hundirê vî welatî de yê xwedî ziman e, xwedî dîrok e, xwedî erd e, xwedî xak e, Sûriya pêşerojê, Sûriya misteqbel wê ti carî neyê avakirin qedayê van milet û mukewînata di hundirê wan de çareser nebe. Yanî bera em nefikirin wela qediya Sûrî ji wan deh 12 xortê Horanê adeten esbabê dûr û nêzîk hene wextê şewr tewrat û întîfadat dest pê dikin sebebê başer ew deh 12 xortê Horanê bûn lê sebebê heqîqî qem û istibdad û inkar û tehmîş û birçîkirin û tehcîra daxilî û xaricî bi sedê hezara xortê me û ciwanê me nama Kurd tenê Kurd û xeyrê Kurd lê Kurd îttîhadek muzdewec ser wan hebû îttîhadek qewmî bû îttîhadek îctîmaî bû siyasetek îqtîsadî xerab li ser serê Kurd û mukewînatê ev ê ku bi wan re dihatin tehmîşkirin hek Suryan bûn hek Ermen bûn xeyrî wan bûn yanî dixwestin wek divê vê herêmê vê mentiqê vala bikin ema bên miletekî di xîlalê siyasetek vî rengê hanê tune bikin û bi tarî wicûda wî lixû bikin di hundirê erdekî de sedê sala tê de ye heta berî îlana dewleta Sûrî di baweriya min de ne nîzam kar vê bike û ne xeyrî nîzam. Mamoste yanî ana Tirk Tirk xwe davêjin rejîmê ji ber Kurda yanî di vir de yanî Kurd ji nîzama Sûrî re bûyî hêmanekî siyasî ma kar vê hêmana siyasî Ji destê xwe berd û gişî bi alî Tirka de. Eme qenaeta me yanî mesela nîzam jêr ne muhim e Kurd wala xeyrî Kurd. Ev ebeden ehemiyetê nade. Nîzam îro mirtekezê wê esasê dewleta Îranê bi emqê xwe yî mezhebî. Nîzam ji emqê dewlî Rûsya û mesalihê wê û tiştêk ana Rûs di hundirê Sûriya dikiriye û alîkariyê kirine yanî ew jî jêr gelekî muhim e. Nîzam jêr ne muhim e Sûrî çend heftê bimînin, deh in, 20 in, ji 23 milyona du milyon, pênc milyon bimîne, nîzam îstibdad dinyayê gişî difeşilî. Lê îstibdada Sûrî, diktatoriyeta heye, nîzama 50 sal di merahilê xwe yê du hevatin wek bi erebî dibê muteaqib, ev jêr ne muhim e milet mesîrê wî çi ye û qedayê di hundirê vî nav vî miletî de ê di welat de bi hacetê çareseriyê ye. Nîzam xwe diparêze. Û wê bixwaze xwe biparêze û heykeliya xwe biparêze. Nîzam ana dest pê kirî ji laşê xwe dixwe. Nîzam ana dest pê bûyî tasfiyatê daxilî çêdibe. Di ecihîzê emnî de, di muesesatê iqtisadî de û di merahilê taliyê de. Ew olîgarşiya dora wî. Bidabit yanî nîzam ana bê ev kar dibe. Xwe bi xwe safî dike, xwe bi xwe dixwaze heta muareda xwe yê ê mucered şek. Dikevî şekê nûyek eva wê rokê têkeve destê hinka muqabilî wê wek dibê dewra wî zehîf bike do cihî bisekine wî jî tesfiye dike. Lê nîzam ne bi tenha xwe vana tesfiye dike bi alîkariya quwakê ew jî xwe dibîne mutedarrir. Yani ev heqa ki ji muessesa emnî Elî Memlûk Kanî, Mihemed Mensûr Kanî, filan Kanî, filan Kanî. Lona şibin. Ji ji muessesa eskerî a a cêş Kanî ew şexsiyatek ve nas kirin berî deh 12 sala. Ji muessesa iqtisadî meselê qatircî û şibil û lona şibil û birê wê û nizanim ê di kî û kî Kanî vana. Heya Esma Esed dûr xistin. Ka vana kîne kut çûn ev çi yani nizam ji laşê xwe ne min got laşê xwe dixwe. Ev heqa ki nîzam jêr ne muhim e, qedayê welat û tetewira welat û pêşketina wî û parastina wî ji nîzam re ne gelekî muhim e. Mamoste dixwazim pirsekê ji te bikim. Hinek yanî hinek çavdêrên siyasî dibêjin dibê Rûsya gotegota belav dike, îşaeta belav dike û dibêje gi Trump bi were, Trump bi ser keve wê xwe ji Sûriye vekişîne. Ji ber wilo dibê Rûsya derewa kulo belav dike ji bona ji Tirka re bêje ge heger pirsa ku li Sûriye be hûn dikarin bên cem me. Kako. Temam ez min pirsa xwe ez berdewam mamoste. Û hinek siyasetmedar dibêjin siyasetmedarê Kurd in. Dibê Rûsya ji ber ku destê wê di agir de ye li Ukrayna dixwaze wek ecelakê çêke û çareseriyekê ji pirsgirêka Sûriyê bibîne. Li gor nerîna te ma tiştekî wilo wê hebe yani? Yani min a ji te re bêjim yani siyasetê Amerîkî di qenaeta min de sewabitê wê hene. Ne şexsek tenê hukm dike. Lê bi hukmê lê bi hukmê tedî qewanînê hene di hundirê wî welatî de reîs sulta tenfîzî û selahiyat ne berfireh jî reîs re hene. Em zanin di gelek merahila de reîsa karîbû tişt bikira û tiştê xwe jî ferd bikira. Bes stratejiyek heye. Wek şikerma te wek dizê sewabiqî wî hebe. Trump berî nuha jî tasrîhat didan û got em însîhab bikin û çend eskerê xwe birin û kêm kirin û teqlîs kirin û miletê me biro hejandinek jî ket nav yanî xasten menatiqê me yanî menatiqê Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûriyê. Yanî di hundirê wan hîsabata de em dibêjin hek Trump bi ser keve îhtîmala car de hejandinek bê. Lê ew îhtîmalatê hene wer tu wer bala xwe bidê tesrîhatê Amerîkî taliyê. Amerîka eşkere tesrîhat van dibê em dernakevin. Lê heger em derkevin hulefaê me yî mehellî mutemethil bi qesede em wan bi tenê nahêlin. Îzen tesrîhatê Amerîkî di vê merhelê de muxtelif ji ê berî du sal û sê sal e. Amerîka tiştekî din dibêje. Amerîka wê ne ji bo çavê Kurda bimîne. Ev heqak e. Yanî ne Amerîka li vir ji bo çavê miletê Sûrî û nîzam û ne ne û ne dibêm Amerîka ji bo çavê Kurda û Rûsya ji bo çavê Sûrî û nîzam û Îran ji bo çavê Beşar el Esed û bi tarî Erdogan ji bo çavê Beyanûnî û Ixwan el Mislimîn û Cebhet el Nisra û Daiş ne ev ê yanî her yek di xîlalê yek ji van edewat û muessesatê yanî dixwaze mesalihê xwe. Em jî wek Kurd divê em bi rengekî eqlanî, mentiqî divê em bifikirin mesalihê me bi kê re ne. Divê em bihedidînin. We bi talî meselê îdeolojî, fikrî yanî îro nema siyaset nema li ser wê ya tê avakirin. Ew ji me re re ye, baweriyê me re ye, heqê me re ye, teyarat in, dinyê gişî de ew teyarat hene wê di nav Kurdan jî hebin. Ev heqak e lê talema siyaset ava dibe li ser mesaliha têkilî û elaqet, ser mistewa dewlî, iqlîmî, mehellî, li ser esasê mesalih û berjewendiya ê me jî wek miletekî, Wek mukewînatê Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûrî bi Kurd û Ereb û Siryanê xwe lan û mintiqa têkilê tevlihevê tê pêk jiyane wextê em jî mesalihê me bikêre em wê bikin li gor mesalihê xwe. Belê belê. Mesalihê me iqtîda dikin em bi filan cihetê bikin em ê bikin. Lan û bera ew jî hurmeta wan mesalihê me bigire û em jî hurmeta mesalihê wan bigirin. Ev heqa ki ve. Ê me berê jî min gotî û deh cara jî em dibêjin wek partiya çep Amerîka ne ji bo Kurda li vir e. Amerîka hatiye himayeta mesalihê xwe dike. Belê. Rûsya ne ji bo Sûrî li vir e û ne ji bo xeterê çavê nîzam e. Ew jî hersa wê li ser mesalihê wê sîrahê wê bi qutbekî û mueskerekî re heye. Wextê xelk ji bo mesalihê xwe hatine, divê em jî bifikirin mesleha me li kî de ye û em jî ji bo mesalihê xwe bişixulin. Ji ber vê yekê em dibêjin Amerîka mesalihê wê îqtîda dike bimîne. Amerîka sahîba la nake ji Îranê re. Amerîka û hilefayê xwe sahîba la nakin ji Rûsya re. Herba Okranî qaim e. Medda Îranî di mentiqê de qaim e. Herba Xezze mustemir e. Hûthî û û Hizballah hîn û hîn bi quwet yanî îhtîmalek ku mentiqa bi rengekî dibifecire ew îhtîmal jî heye. Wellahî ez dibêjim wê siyasetek ehmeq be. Û xebî be wextê di van ewdaa de û di van acwaê tevlihev de gi mesalihê Amerîkî û tehelûfa dewlî berî her kesî muheded in, pişta xwe bidikişî heger Trump be wala Biden be wala xeyrî wan be. Siyaseta xebî yê wextê Amerîka bi vî rengê hanê teamul bike. Ma ji xwe me yanî me kaxeta kaxeta Trump a wî hilbijartina me xwend tiştekî vekişandina ji axa Sûriyê tê tinê. Ji wek te anî ziman jî yanî dema ku ew vekişên dêmek wê Sûrî bibe cihê ev tucarê muxedirata wê bibe cihê DAIŞ. Yanî Rojhilata Navîn wê bibe wek wê bibe wek mayîneqê biburin û bi hemû aliyat biteqe. Yanî ez bawer nakim ku ev Rûsya vê dehyetê belav dike. Ji hinek siyasetmedar dibêjin Rûsya ji ber ku di agirê Ukrayna de dixwaze çareserek lezgîn bibînî ku Sûriye vekişe. Mumkin e ez nabêjim Rûsya bi rehetî venakişe. Lê Rûsya heger ev propaganda îlamî be, heger dextek siyasî be, heger mesela teswiyata navbêna Erdogan û nîzam de be, heta teswiyatên navbêna min got di meşrûê mutenaqid sunnî şîî Tirkiye û Îran be, Rûsya dixwaze vêya îdare bike û bi talî hinek xwe di bikişîne vê sîraê sîn em zanin di demê taliyê di derbasbûna bi rengekî ji renga daîmen sînê xwe diparast di mesailê siyasî û sîraa dewlî de Rûsya dixwaze tedî wilo gotina kurdî dibê destê filan bada yanî dixwaze destê Amerîka û hilefayê wê ba bide û di sîraa dewlî de ev tişkî heq ne Rûsya jî wê maresa heqê xwe bike û aliyê din jî wê maresa heqê xwe bike. Lê ez bawer nakim emelî wilo bi rehetî be. Yanî îtîcayê dextê ana ji her du aliya dimeşe. Kî derkeve serkeftî di vê sîraa han de, çi di Okranya de be, çi di Sûrî de be, çi di menatiqê şerqê de be û kî bêtir kare wek divê mesalihê xwe biparêze di hundirê vê herêmê de. Lê di baweriya min de terefek tenê navî wî muntasir û serkeftî di mentiqa Şerq el Ewsat û Sûrî de nabe çêbibe. Çima? Li mutewazinek mewcûd e di vir de. Yanî divê para Tirka hebe û a Îranê hebe û a Rûsa hebe û a Amerîka û hilefayê wê hebe heta ser mistewa mentiqê û medda Îranî bi vî rengê hanê mistemir be tu car ez bawer nakim Amerîka û hilefayê xwe muxadera mentiqê bikin û Îsraîl bihêlin esîr di nav destê wek Îranê û wek bi erebî dibê ezur'ê wê destekê wê di mentiqê de gil vir û vir li dera hanê Yanî Îsraîl em zanin heta kî derecê delaliyê berdirê Amerîkana û Ewropa û dinyayê tev diyê. Ne meqûl e Amerîka pişta xwe bidê û Ewropa pişta xwe bidê û bi talî ev zebera hanek çê dibe û ev şerê wilo bi tundî Xezza xera dibe, tedmîr dibe, dibin hiceta ku em ê Hemas tesfiye bikin. Ya axî wallah eger hedef tesfiya Hemas be, yanî Hemas ne bi rehetî ye, Hemas dikare kêm taqet bike, kêm quwet bike, Lê Hemas ne cebhak e, ne cêşek e, ne cê artêşek munezem e, li dera han e, xenadiqê wî di muwacehete de yî tu kari bi teyara û bi firoka û bi talî bi sîlahê giran lêxe heta tu tune bike. Hemas di nav milet de yî. Hemas bi cilê medenî ye, Hemas ser serqot e, Hemas dextor e, Hemas ciwan e, Hemas keç e, Hemas îlâ axirî. Yanî munezemak e. Bi vê terîqa hanê Xezza tedmîr bû. Welew xesarê beşerî li gor vê herba vay nêzîkî salekê ne gelek e, gelek e 150 hezar gelek e, bes di herbek mudemir de bi vî rengê hanê di baweriya min de ne gelek e, lê ka Hemas tu kî? Suala îro terh dibe. Ka Hemas tu kî? Hemas çilo tesfiye bû? Yanî wed'eke ana tê xuliqandin di herêmê de bi tevayî Ana Hûsiya dest pê kir, Cenûb Libnan dest pê kir, şer û muwacehat hene û îmkaniya Qaîdayê bêtir fire bibe heye, Cebha Sûrî heye, Îran li ser hidûdê, yanî mintiqe li ber tefcîrekê ye. Vera em nebêjin wela tişt nêzîkî dawiyê derin. Îhtîmala teswiyata heye wextê tewazinat nêzîkî hebin. Yanî yek fêm bike û yek nema kariyekî ji dar deyne. Yani bi mana her tiştî ji xwe re istismar bike. Wextê bigên wê qenaetê ev aliyê şer bi tevayî wê çaxê îmkaniya gel hev du rûnên û li ser sêxakê îtîfaq bikin û bi tarê ev şerê herêmê bi tevayî karibin hedekî jê re. Li gor nerîna te niha ev dan û sendinê di orta Tirka û rejîmê de. Îran jî şirîkê van dan û sendina ye na? Bidabit ê min qetan bê Îran nabe. Ne nîzam kar bike û ne Şeya Sudanî kar bike. Kes nema qala de dewra Iraqê dike mamoste. Dewra Iraqê baş dibe û Iraq ala esas civata tê gel Iraqê cem Şeya Sudanî bihata kirin. Lakin Iraq çilo ye yanî ne wek mana tetbî ev ev di navbêna nîzam û nîzam de ye. Yanî di navbêna Erdogan û nîzamê Sûrî de ye. Ew ê behsa wan bêtir bê kirin. Û bi talî mesela mihwerê Estana ji behsa wê tê kirin. Iraq nuh derbas bûye di qenaeta me de okê û ronka kes ji Îranê tune be Şeya Sudanê nikarîbû derbas bibe. Baş e, do yanî balafirek dewleta Tirk çûyî Şamê raştî wefdê nîzamê cêgirê wezîrê derve ê nîzamê navî Besam Sebbax e. Yanî tara Tirka çûyî Şamê raştî wefdê nîzamê û anî Stenbol dibê li hevdû kirine li ser ku dewleta Tirk hemî kesên evê eskerî ku ji rejî dev ji rejîmê berdan û rojnamevan ê li Tirkî dewleta Tirk wê gişa radestî nîzamê bikin. Ev çi xwendî? Mesela heta kî derê mislaqiyeta vê heye em ne mutali'in yani em malumat bêtir emnî ne êk nêzîkî wek dibê wesatê sulta be mumkin e malumatên wiro tesrîb bikin eva em ne bi seded wê ne lê emeliya tetbî'ê di aliyê wê siyasî lê biner. Emeliya tetbî'ê mehawirê wê yê esasî gi tetbî' li ser ava bibe wek murtekez Dengha te tu rê binere ne min got mesela lacî Îran sê milyon nîv. Xeyo çar, pênc, deh, sed, hezarek, du hezar vegerandin. Lê sê milyon nîva wê çi roz e? Xel dibê sê fa sê şeş in, sê fa sê du ne. Ji xwe tu biştegalî tu biştegalî dibê ana li Orfa Tirka navendek li Orfa çêkirin 3000 peneberê Sûrî li wê de kirin wek hepsiya û wan dixe bin îşkenceyê di tehzîbê dibê divê hûn bên biweqîn dibê ji qîm û reza xwe mêda kin Ev hala war di war de yanî ana Tirkiyê dextê bikin wê xelkê bibehdilîn wê aciz bikin xel bi rehetî naxwazin vegerin xel vegerin ne min got me sadirê nanê wan û pariyê nanê wan û xedemat û ewlehiya wan û cihê lê rûnên û sekenê wan ev tev di muhim in yanî di vegerekê de xel li wê derê vayê serê nehdeh sala yê rehetî stendine Mecalek kar hebû parîk nam xweşî dixwin ewlehiya wan tê parastin ama ana 3000 ji eslê 3 milyon nîva wê çi teşkîl bike û bera 3000 û 3000 û 3000 deh 3000 deh 3000 yanî 300000 car di tişkî teşkîl nake yanî ji kemiya wek dibê icmalî a tevayî tu lê binere yanî Tirkiye wê dextê bike wê xelkê bitirsîne wê îha bike ji xelkê xwe re bêje wela ê me Vay em ceddî dixwazin mesela penabera yanî li co bûyê bûyê qediya gelekî mezin di hundirê Tirkî de û bi talî bûyî sebebê îhtîmala fitnakê lan di wesetê şebî Tirkî de ana xelkê Sûrî menbûz in wan qebûl nakin li wan dixin wan dêşînin mehelatê wan dikanê wan ê sinatkar di nav wan de cihê wan dişewitînin yanî bûye ezmak mezin îhtîmala yanî sê milyon nîv di hundirê welatekî de Wextê ku di wecê hev kevin ew miletê wî welatê dizanî wê mecaz rê çêbin. Yanî wed'ek hatî xuliqandin ev wed'ê hanê di qenaeta min de di riya sedî du sidî û hezarekî di wê neyê helkirin. Divê bi tevayî hilûl li jêr bên danîn û hilûl ne bi vê terîqê ne. Ne min ji te re got ewamilê muerqil hene. Di wesetê şebî bi nisbet xelkê hatin hecirandin îro di menatiqê muhtel de ê dagirkirî de dibêjin na. Di hundirê Tirkiya dibêjin na. Rêxistinê hene dibêjin na. Ava navê Cêş La Wetenî ew jî dibêjin na. Beqayê DAIŞ di hundirê wê de wê bi rehetî qebûl nekin. Cebhet Nesra qebûl nake. Terefê wehîd ew hikûmeta Muwarî ev hikûmeta ava. A Îtîlafê. A Îtîlafê. Yekî Tirk e. Terefê wehîd ew in lê Îtîlaf bi zat îro çi dike? Îtîlaf wezna wê nemaye, dewra wê nemaye, ehmiyeta wê nemaye, xel lê gudarî nakin yanî ev heqa ki ve. Daxuyaniyekê jî mamoste ka îtîlaf ka. Ya nemaye nemaye îtîlaf tune tune îtîlaf ji hev ketiye enasirê ê fi'len welatparêz niştimanperwer gihêvî û aman danîn di zemenekî mueyen de mumkin e guhertinek di Sûrî di çê bibe bedail ni bên danîn ewane tev de muxadere kirin şexsiyat bûn muhim bûn. Ew ketin xeletiyê teqîma xwe de di di teqdîra wan ji tişta re û bi talî tev da muxadere kirin. Îtîlaf man ew ew kesê gi ê muwalî bi nîzamê Tirkî re, ê mutehalif bi Ixwan Mislimîn re û bi teyarê Îslamî tundiraw re ew man îtîlaf. Ew ne îtîlafê ne îtîlaf e navê ne îtîlaf yanî teyarek mayê. Kî di nav de be li gor îrada Tirka û li gor wek dibê Fehmê ge qet'en xizmeta xelkê Sûrî û miletê Sûrî bi hemû mukewinatê wê têtin. Yani îtîlaf ka ana bernamecê wê ji bo Sûriye çi ye? Ji bo Beşar her rû beyanûnî were, ez beyanûnî cedelen dibêjim, lano min ew dî û min ew baş nas kirî û ez zanim çiqa enadek pêr hebû muteterif bû û ez zanim çiqa zî selbî û xerab bû di tîcehê qediya Kurdî de. Lano di mutemerê Qahîre de min ew dît. Tamam ka ENKS li ku ye? Beşê beşê îtilafê yê Kurdî. ENKS divê xwe muracaa bike. Li ser vê minberê bi wuduh û serahet dibêjim gelek zelalî. Divê xwe muracaa bike. Heger xeletî di demê ewil de derbas bû di bin navê Meclis Wetenî Sûrî de û piştî wê îtilaf çêbû di hundirê hinek amal di hinek hêvî de ew amal û hêvî ber bi bê diçûn ber bi Asîfê diçûn bahoz teyrok lê xist ew çû. Îtilafê yek car tenê Mewqifekî widdî û îcabî di ticahê qediya kurdî de em wek kurd îtîlafê yek mewqif nedaye û mewqifek zelalî nedaye û netîca vê ya jî ez bêm îstimrariya ENKSê di hundirê îtîlafê de xelet e, divê xwe muracea bikin û teqîm bikin wed'ê xwe ji destpêka ehdasa ji 2011 12 de heta nuha şaşî û exta û mumaresatin şaş û tehalufatin gelekî şaş jî hatin kirin û bi talî înîkas bû ser wet'ê kurdî di Sûriya de di Rojavayê Kurdistan de ENKS bi hacetê qerarek nuh e, bi hacetê muraceakê ye, bi hacetê li xwe vegere, bi hacetê teqyîmekê ye ku wê çaxê digotin ji wan heta şeş mehan nîzamê her û bi talî bedailê bên û bedail wê bi îradak dewlî bê ew îrada dewlî jî şikest. Erdogan istifrad kir, îtîcahê îslamî xwest teswîq bike, ewaye jî pêr derneket, wed'ekî nuh di Sûrî de hatî xuliqandin, Kurd bi hacetê hev in divê em li hevdu vegerin û em xwe rexne bikin, bêjin em şaş çûn, bera miletê me ji me fêm bike em carkê tenê karin mêraniyê bikin. Bê em bêjin em şaş bûn, em xelitîn û çê nabe vê terîqa hanê wek divê em istimrar bikin û meşin berdewamiya me ew xeletiya mezin e. Û ez hêviya min di ENKSê de û kes amarê ke ez datînim ew kesê destê xêrê di hundirê ENKSê de û ew kesê gi kurdewarî hemê wî ye û camêrê wilo jî wê hebin yanî di hundirê van mehawirê partî û muesesat û şexsiyatê misteqil de hêviya min dextê bikin di vî îtîcayê han de û biryarek nû bistînin û mesarê xwe tesihîh bikin û bes e ev mesele hanê Ga em istimrar bikin bi tîcahekî re ma kul esaf îslamekî tundraw hêzê tarî ge qediya me û zimanê me gotina nan jî ji me qebûl nakin. Temam ji xwe di vê derbarê de yanî fermandarê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Mezlûm Ebdî dibêje pirsgirêka Sûriyê di riya şer de çareser nabe û em hazir in em amade ne bi her kesî re dan û stendinê bikin heya bi dewleta Tirk re. Gelo ev nêzîkatiyê dewleta Tirk û rejîmê gava ku nêzîkatiyê wan ji bo berjewendiya gelê Sûriyê bû, ji bo berjewendiya Sûriyê bû. Çima di ber çavan re yanî berjewendiya xelkê Sûriyê jî derbas nakin? Yanî tu dibêjê levhatina di orta dewleta Tirk û rejîma Şamê de wê pirsgirêka Sûriyê çareser bibe? Ême yanî berê jî got destpêka hedîsê me jî çareser nabe. Pirsgirêka Sûrî çareser dibe di riya biryarê dewrî teawuna hêzê dewlî tevayî li ser qaîda biryara umemî 2254. Û mesalihê şebê Sûrî ye. Na bi debet yanî 2254 mesalihê şebê Sûrî jî di hundirê wî de tê teqdîr kirin û qedayê herî esasî û bingehî di hundirê Sûrî de heger ew çareser nebin. Lano min got esbabê şoreşek ilma êma wek partiya çep me tu carî negotî şoreş. Em dibêjin hîrak thewrî şebî. Liv û tevgerek şoreşgêrî gelerî di hundirê Sûrî dest pê kir. Emrê wê pênc şeş meh bû û bi talî xelkê istihwaz kir û dizî û xwan mislîn daketin nav û tivinga xwe hejandin û bû hewlî wek divê hat guhertin şerekî çekdarî. Yanî ev tiştêk ana çê dibin tu guhertin wilo bingehî di hundirê wê çê nabû. Tu înîkas nakin ser wetê. Lê ême em dibêjin daîmen qedaya aştiya me ne. Berêz Mezlûm Ebdê li cem cê qedr û qîmet û cê hurmetê yanî tiştekî gelekî muhim heye. Yanî Sûriya şerê çekdarî ême em daneketin şerê çekdarî ille berevaniya miletê xwe û erda xwe û xaka xwe. Êk te'de li me kir, me tivinga xwe xist sînga wî. Lê me êrîşî kesî nekir. Yanî şerê nîzam û muaredê em de em nebûn şirîkê wê. Lê em bûn Şirîkê wî şerê wextê xelkê êrîş anî ser me, me dîfa di ber xwe dikir yani ev heqê me ye dîfak meşrû yani. Ev hala ana mesela aştiyane ya axî negava di wextê berî em li stûdyo dest bernamej bikin mişter got walla kurdê me kevirek di ser wî dîwarê navêtine. Yani me çi kirî me çi tade kiriye tada me li Tirka çi hatiye ev fobya han ev tirs û hîsabatê hanê ji bo çi ne. Em cîranê xwe tev dir eleqetek aştiyane dixwazin. Em bi tirkar dixwazin, bi nîzam re dixwazin, bi rohlat re, bi roava re, bi dinyayê re ya exî werin. Em miletekî aşt. Aştiyê dixwazin, em ensarê aştiyê ne, em ne ensarê şer in, em hereka miletê bindest in, em tehde û zilm û zordestiyê li kesî nakin, em kesî nefî nakin, tehmîş nakin. Lê Tirk ew hesabata datînin. Yani Tirkiye fêm dike wextê di Rojavayê Kurdistanê de, di Bakur Rojhilatê Sûrî de wedekî îcabî bê xuliqandin, halek demokratî çêbibe, tecrûbek nimûdecek îlam bibe û bi talî bê parastin, 25 30 milyon Kurd di Bakurê Kurdistanê de ne. Û herekak neşid heye û xebat heye û têkoşîn heye û aliyê medenî serkeftî ye, întixabatê taliyê belediyat 80% ji wan ketin destê dem dem Partî ne. Ketin destê wan û bi tarî herekak neşit heye, gerîla heye, Hizbul Umal Kurdistanî heye, herekak tehrirî şer û xebatê xwe dike ji bo miletê xwe, ji bo ji bo wek demokrata Tirkî, Tirkiye wek yanî tezîz bibe ew hala demokratî tiştê hene Tirkî de em nikarin kar bikin lê ew hala hanê tezîz bibe ne demokratiyet Yek alî wek kirasê bi alîkî di Tirkiya de bi tevahî demokratî bû tijahê miletê Kurd şofînî û ansirî û eziyet û zirar û bi dehê hezara û roşenbîr û nivîskar û siyasetmedar û naşit û çalakvan îro tev di heps û zindanê wek dibê bajarê mezin û biçûk ê Tirkiya de ne û berêz Abdullah Ocalan yek ji wan pêşiya wan ev deh sala di wan hepsa de yê Tirkiya divê li xwe vegere. Siyasetek aştiyane divê bi hîwarê qedaya esasî di hundirê Tirkiya divê hel bibe. Em jî wek herekak siyasî, wek herekak teherrî, wek rêveberiya xweser, wek mesede, wek qesede em nehatin ji bo xelkê tune bikin, em nehatin ji bo xelkê bikujin, em nakujin, em herekak bindest in, em dibêjin werin, em li hevdûr rûnên, em welatê xwe ava bikin, em herekak Sûrî ne, em di cografiya Sûrî dişixulin, me tiştek dijîtî bi Tirkan nekiriye. Em çi dikin? Tirk wayê xelkê Tirkî kar û neşat xwe bera ew bikin. Bera ew herin di wecihê hev kevin, bera ew partiya karkirê Kurdistan, ew naşitê Kurd, ew naşitê Tirk, ew ensarê guhertinê di hundirê Tirkiya de ji xwe çi dikin ji hev wê rayek me hebe. Lê em tedexul û destêwerdanê nakin û em naxwazin kesek tedexul û destêwerdanê di erda me jî dibike, di cografiya me de jî dibike û êk me tometbar dike di qenaeta me de. Ji xwe tirsi, siya xwe siyase ji ji siya xwe tirsi, ji misteqbel û pêşeroja xwe tirsi, dibê bi rengekî din nêzîk bibe û hêviya me mentiqe bi tevayî û dagirkirê Kurdistanê her çar perçeyê Kurdistanê ê îro dagirkirîne ji qibel cîhat mueyenen heger ev ji netewê erebî yê, ji ê tirk yê, ji ê farisî yê bera têkevin wê baweriyê Kurd namirin, Kurd ser piyan e. Kurd kar û xebat û neşata xwe dikin, Kurd bi dehê hezara, bi sedê hezara wek dibêje tedhiyat û qurbanî danîne. Îro wed'ekî îcabî di Başûrê Kurdistanê de hî muesesatê îtîhadî ne, federaliyek heye û ji federaliyê wê de jî di gelek hinek enşîte de îro rêveberî xweser di Rojava de heye, xebat û têkoşînek mezin di Rojhilat dibe û wek min got di Bakurê Kurdistanê tehewulatin çêdibin sê ribê Heger ne zêdetir be 80% belediyat û muesesatê hene ê biçûk û mezin di Tirkiye de û Herêma Kurdistanê de îro destê Kurda de ne bi deha berlemanî hene di intixabatê taliyê de îro ew jî di hundirê muesesatê wek dibê teşrîî di Tirkiye de kar û xebatê xwe û neşata xwe dikin yanî bera Tirkiye zanibe û bera nîzamê Sûrî zanibe û Îran zanibe Qediya Kurdî namire û tiştek heta nuha ava kirî Kurdê biparêzin, bi 40 ser wan bikelife û tişt wê bixwazin bitewirîn û pêş dibidin û mafê miletê xwe tesbît bikin. Lê hêvî ku min ji hereka teherrî Kurdî de heye, em bi hacetê hev in, em mil bi mil bi hev re bin, em tenaqudatê xwe, nakokiyê xwe deynin alîkî. Tişkî tebîî ye em teyarat bin, efkar in, îdeolojiyat in, nerîn in, elaqat in, têkilî ne. Lê hêviya me ji hereka Kurdistanî a wek bi nav dibê zulhêz ê bi quwet, ê xwedî bandor, ê xwedî rol, hêviya me ji wan alîkar bin ne serbar bin. Gotinek gelekî tarîxî û dîrokî ye di nav Kurda de min ji extiyara ji bav û kalê me bihîstiye. Em bihek bibin serbar wê me biêşînin û her saha Kurdistanî taybetmendî ku heye. Ez daîmen li ser vê direkizînim. Ew taybetmendiya her saha ke bi eyn îtîbar bê girtin. Lan û xelkê em perçe kirine. Tetewura iqtisadî, îctîmaî, siyasî di Başûrê Kurdistanê ne wek Rojavayê, Rojava ne wek Rojhilatê û di her sê perça de ne wek Bakurê. Em vê taybetmendiyê jî bi eyn îtîbar bigirin. Û em her yek ji întilaq bikin ji erdiya xwe. Em ne înîzalî difikirin Partiya Çep. Em hurmeta Hereka Kurdistanî bi tevayî zanin. Yanî her yek jî ji erdiya xwe, mesleha miletê xwe, xak û qada ku di hundirê wê de xebatê dike, ku ji wir întilaq bike û xwe bi xwe nas bike, em ê karibin perçakî û cuzekî gelekî mezin ji van nakokiya tecawiz bikin û bi talî çareser bikin. Mamoste pirsa me dawî bi kurtayî eger dikaribê, madem banga birêz Mezlûm Ebdî ji bo aştiyê ji dewleta Tirk in û em amade ne bi we rûnin û aştiyê bikin. Demek dema Erdogan gava aştiyê xwazibê, dema ku vê bersiva birêz Mezlûm Ebdî nede, madem dewleta Tirk ne aştiyê li Sûriyê dixwaze, bêtir dîsa pirsgirêka Kako mezela aştiyê bina na nehewcê em vêya vêya girêdin. Yani tarîxa dewleta Tirk em zanin, siyasatê Erdogan em zanin, hikûmetê li dû hev hatine ji ahdê Osmanliya heta Osmanliya nû heta Osmanliya nû îro wek divê îdara emeliya siyasî Tirkî di bi tevayî dike û bi talî di herêmê de Tirkiye terh dike wek quwetekê mîsaq millî dibê wela Mûsil a me yo, Kerkûk a me yo, Heleb a me yo ew nezra tewesî li serê Erdogan û hizba wî de ne bi rehetî vê banganê wê qebûl bike lê ême wacibê me yê erkê me yê erkê me yê gelek cewanibê wê hene mesela aştiyê li cem gelekî muhim e û em miletekî aştîxwaz in em ne şerxwaz in em ne qatil in em wêya nakin û em cebha xwe yî daxilî tezîz bikin li ser mistewa her qadekê de û em cebha xwe yî tezîz bikin li ser mestewa Kurdistanî bi tevavî û em xisûsiya her perçakî li ber çavê xwe deynin û em bi hurmet li ber bisekinin û ew îstîfafatê îro ne tebîî hene di hundirê hereka Kurdistanî de hêdî hêdî em çareser bikin û em bi hacetê stratejîk muwehhed in. Îro ew stratejî me bihêz dike, me xurt dike, dihêle em gavekê bi tîcahê mafê xwe û çareseriya wek divê pirsgirêka miletê xwe di hundirê her qada Kurdistanî de. Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Birêz Mihemed Mûsa em gelekî spasdar in ku hûn bûn mêvanê me. Zor spas ji we re jî. Temaşevanên hêja li vê de em gihiştin dawiya programê xwe heyanê demeke din programeke din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.